Muzîka olî û blues fakter bûn di liv û tevgerên semaya Alvin Ailey de. Ailey di nav hejariyê de ji aliyê diya xwe tenê ve li Teksasa cudabûyî hate xwedîkirin. Xwedîkirina wî rolek lîst di semaya wî de ku bi xwe jî ji sema nûjen û balê pêk tê û behsa ezmûna reşpêstan dike. I really wanted to come at it in the way that Mister. Min dixwast wek ku birêz Eylî bim, ew jî ew e ku em xemgîniya vê civakê diyar bikîn û her wiha bizanîn ka çi dihêle civak berdewam bet. Wignat diyar dike çawa karê Alvin Ailey keyfxweşiya hevbeş ya civaka reşpêstan derbirîn dike bi rêya semaya bi şevê û nivêja li dêrê sibeha piştî wê. He wanted for every kind of audience. Wî dixwast her kesek bête sînemayê û hestî bide vê çîrokê û van kesan û ji ber vê êkê berêz Eylî dibêjit karê wî tiştekî cîhanî ye. Semaya wî ya bi navê Cry an ku Girî diyarî bû ji bo dayika wî û dayikbûn bi giştî. Ew dixwast jin bêhêz bin û berçav bin û ka çawa jin hêzê didine civakê. Ev êke rastiya jiyana wî bî. Ew digel dêka xwe mezin bî ku bi tenê ew ê mezin kir. Wignat hêvî dike ku ev belgefilm têgehiştinekê peyda bike derbarê giyaniya hundirîn ya Ailey wekî semakarekî ku 72 sema hene, wekî kesekî girtî û wekî hevregezxwazekê Efrîqiyê Emrîkî ku xwe nexist peywendiyên demdirêj. He has this kind of heroic quality to Ew him. kesekî qehreman e, lê her wiha di zehmetî û nexweşiyê ciyanê jî de dijît.